Yala. Temaşevanên bi rûmet televîzyona feqîra min nezanî wê wilo çê bibê. Îşev di taliya şevê de cevatek min î xweş çêbû. Komeka biraziyê di mil me kom bûn. Zarokên Şehîd Emerê Lelê ku her kes zanê ne ku ji bo ew hazir in min tim ji wî însanî re gotiye tu ji min re ne bira bûyî. Emerê Lelê gava ku koça wî bar kir du kesa ez gelkî êşandim, Tîrêj û Mamoste Emer. Lê bêtir elaqetên malbatî û û girêdana min î gelkî ji nêzîk ve bi rehmetiyê Emer ve bû. Îşev bê soz û bê mew'id Smaîl û Civîn û Vîndar û Şêrzadê Mam Muhyedîn û mêvanê delal hatin cem min, şerefek mezin dan min, tacek pîroz dan ser serê min. Lê welleh me karê xwe vê ewê nekiribû, bê kar bû. Lê min xwest ez we jî ji vê civatê bê behr nekim. Em bi hev re wilo Silavekê li we bikin û li halê we bipirsin. Min nizanîbû civîn û di gelkî xwe jî lê dixê min ev jî nizanîbû. Xwezî min zû dizanîba bêtir me yê karîba bi hev re tiştin kiribane lê ela kule ne ger Xwedê emir da tiştê neçûyê cardî silav û rêz ji bîner û temaşevanên bi rûmet re. Derengê jî ji gelek heval û biraderan re me gerek berî nîv saetê bigota em ê karekî wiha bikin. Êdî wilo çêbû Smaîl û Vîndar û Civîn û Mêvan û Şêrzad gelek bi xêr hatin ser sera ser çava. Kesê li me temaşe dikin jî silav û rêz ji we re. Ez û Civîn me bi helbesteka Şehîd Emer dest bi civata xwe kirin. Em gelkî nikarin dirêj jî bikin. Muhim ez em we ji civata xwe bêbehr nekin. Û bir bêjan ji bîra kiriye. Dest bavêjin çek, xemla min. Zend û mesta dest bavêjin çek xemilandin astanê ji xwînê. Wallah şeftê heftana min negotiye Xwedê. Danişka cihan dikin hewar Komelê jînê Danişka cihan dikin hewar Dûr nakeve ji komelê jînê Stana bin destî te bistînê Zordar nadin ser te dikim şînê Stana bin destî te bistînê Zordar nadin ser te dikim şînê Rondik dil xwe ji pêlê xwînê Dilvîndare ku te bibînê Rondik dil xwe ji pêlê xwînê Dilvîndare ku te bibînê Bînerên delal ji xwe yek ji xusûsiyetê Şehîd Emer ku min hejê kir ez çûm cem wî malê cara ewil min ew nas nedikirin. Biraderekî gomê herin cem wan helbestê xweş li cem hene ez jî xortim ji xwe li helbesta digerim. Sê çar stran min gotine di heyata xwe de millet ji min li çepka daye min got belkî ez bûme Beethoven. Ez çûm dîdara rehmetiyê Emer ne li mal bû. Xwedê rehma xwe lê bike dayê Le'lê li mal bû. Le'lê pilingeke jina bû. Min jinê di wek wê, di wî rengî de, di wê serdemê de, di wî karî de min nedîtine. Dayika Emer bû, hezar rehmetê di Xwedê lê bin. Pilingeke jina bû. Yanî wellahî Emer hê nehatî evê însanê bi xêrhatinek bi me kiriye. Mama Mehwat. Mirov ji edeba wê hurmetê şerm dikir. Bi xêrhatina wê piştî Emer hat, me hevdû nas kir, me hevdû maç kir, me hevdû gola wela min navê te bihîstiye, min got ez berê bi Xwedê min jî navê te bihîstiye. Ez lewa hatime cem cenabê te em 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 te bîn ekê ez birêm navê bîda min em li girkê min xeyit bû. Girkê min xeyit mala Ûsivê Ehmedê Elî Gergerî bûn hevalê Hemîd bûn. Zavayê Ezîz Çeçan. Wî çaxî Zavayê Ezîz Çeçan biçûk bû Celût zarok bû. Biçûk bû. Tofîq û xortna ez birim. Emer di sê stranê xwe ji min got min got apê Emer got çi min got zûlo hefz nakim. Got çi min secelak min ê biçûk hebû bi Filîbis. Min rabû derxist ku got ava casûsa ye min got ez belî bi Xwedê qelema min nîne. Ne wilo bes hefz nakim. Ez ji ber nakim. Sê çar stran ji min gotin got birako min got çi got yek min e bala xwe bidin însanê mezin çawa difikirî. Bînerên delal temaşevanên bi rûmet me got qisûrî efû kir em biçekî bi wek gotî sürprîz mufacee em hatin civatê bi Xwedê. Ev civat ne li bîra min bû ne li bîra Ustaz Smaîlî wan jî bû. Taban helbestvanekî min ê ezîz bavê Warşîn Mihemed jî li vir e. Soz dabû min ji min helbestekê li ser Şehîd Goran çêkê. Ez ê baş dest xweş o baş e. Bi her hal ev civat ne di bîra me de bû sotfe çêbû. Bes belê min jî yek çêkiriye. Yek Şehîd Goran min jî yek çêkiriye. Xwedê min gotibû Mihemed ji min çêkir. Ne çêkiriye min jî yek çêkiriye. Ê baş e. Ez nikarim Xwedê ez nikarim dua bêjim. Seydî li vir meznahiya însana û însanê welatparêz gelek helbestvan hebûn ez diçûm civata wan wê kitêba xwe derxista strana filan kes e ev ya min e ev ya min e ev ya min e vê bêje vê bêje vê bêje nedigo helbestek dî ji ya min bi quwettir heye bibêje. Meznahî di vir de bû. Emerê Le'lê taban hezar rehmetê di Xwedê lê be kefenê wî bin çê wî bihişte inşallah. Ewî însanî got min got bira birazî min got belê got ez ê te bibim cîkî helbestek heye gelkî bi quwet û xurt. Min got kî emo got Ehmedê Şêx Salihê Endîwerê helbestek li ser şikestina şorişa Kurdî çêkirî, li ser neksê çêkirî. Got min ji ber e lê ez naxwazim tiştekî tê di şaş bêjim. Wê şevê me şîv xwar bû sibe em çûn Andîwerê. Ehmedê Şêx Salih jî me di riya wî re nas kir. Zikrî wî hazir a bi xêr bi Mistê Simo me nas kir bi riya wî re. Bi her hal êdî peywendiyê me bi xelkê Dêrikê re, bi menteqê re xurt bûn û gelek birader hebûn. Îca li Mêrga Mîra Şêrzad Law tu nexêde li mala Rûta, mala Hemo Rût. Silavê min ji gişa re hene. Mam Muhêdîn têm destê wî, Seîdê Emer çavê wî maç dikim, ê me Ewropa jî gişa silav û îhtiramê min ji wan re hene. Em li oda Mêrga Mîra rûdiniştin, me bêlûte û serêlî ji hev re bi hev re digotin. Bêlûte me bi hev re digotin. Mam Muhêdîn dengekî wî xweş hebû, bes dengê wî ne bilind bû. Wilo hêdî digot. Di sê stranê xweş wî jî nîşan min dan wek Erebşênî û Sîng û Ber û Bedenê Cana Min Cemed e û min ji bîr nekirine evana. Îca meznahî di vir de ye. Ez çûme gelek şair min dîtine, helbestvan min dîtine. Wellahî şairekî ji min re negotiye kas te bibim cem filan kes şiireka xweş li cem heye. Em derketin. Me xatir ji hev xwest roja dudwê hevala got min got bira ku min got çi ye got bine meznaya vî zilamî di vir de ye min got çawa ez cahil bûm belkî ez tê nefikirî bûm got vî ji xwe re bike mal meznaya vî zilamî di vir de ye min got çawa kak Tewfîq û Hisên got got meznaya wî ew e bine şi'rek gilkî xweş li Endîwerê hebû û Ehmedê Şêx Salih xweşik çêkiribû negot karîbû nebêjê jî te nebihîstibû. Lê bi destê te girt û tu bir cem wî ji bo tu karibê ji xwe re resîdekî di nav milet de peyda ke. Ew bû şorişa pak û lehên û xanedan, tevgera law û ciwan û nûgehan. Ew min got, Fi'len li tescîlat Sonî min got di hinek pêşmergê di mey birîndar hatibûn Hemîd Xwestî û ew hatibûn li mala biraderekî digotinê Kak Deham Ebû Nesrîn niha li vir e ew jî bi seredan hatiye. Wê rojê min dît piştî sîh û qisûr salan. Ew ê jî dengekî mezin da. Ew şoreşa pak û nehêr rast e nivîsîna Ehmedê Şêx Salih bû, hezar rehmetê di Xwedê lê bin, birayekî ezîz bû. Lê Fadil cardî vedigeriş bo Emerê Le'lê, çiku heger ne Emer ba min nenasî ew zilam. Ez ji xerbiya hatibûm. Yanî bi zor min zimanê aşîta fêm dikir. Welehî carina jê di sê gotin digotin heta du cara heta lê vedigeriya min fam dikir. Ê welê hat Emer bû sebebê ku elaqetê min li mentiqê xurt bû. Û Seîd Gabarî hat naskirin. Ji ev heqîqeteke mirov nikarî înkar bike. Diyarî bike ez ê bendekê dua jî xwe û rehmetiyê Emer ku me li Mêrgamî re digot xeyal min ve nekir ez ji xwe tenê zê bêjim. Feqihê me çûne feqetiyê li bejnê bejnê li bejnû Lê lê girî qewîtiyê lê çav û biryê lê tev qelem Çime retînê lê reşpo şiyê lê bejnê yê bejnê lê bejn û bal Çime retînê lê reşpo şiyê lê çav û Feqîrê ketine tê de lê çav û biryê lê reş qelem. Feqiyê minî lê ji hemiya zêde lê bejnê yê bejnê lê bejn û bal. Feqiyê minî lê ji hemiya zêde lê çav û biryê lê reş qelem. Min û Mam Rehmetî Emer û Mam Muhyedîn û Seîdê Emer û li Dîwana Koçka Mêrga Mîra 76 û 77, 78 zivistanê em li wir kom dibûn tiştê ku ji folklorê Botaniyê min helgirtibê û xezîna xwe, serokaniya xwe min dagirtibê Rehmetî Emer bû ku hişt ez ji însanekî xerbî xelkê Hesekê di çarçoveyê muhîtekî teng de derbasî menteqekê bibim ku min tiştek ji wê menteqê nebihîstibû, min nezanîbû. Îca em da naskirin bi rehmetiyê Mela Xelîl û Seîdê Mela Xelîl û evan kesên ku Eflatûnê strana folklorê Bota bûn. Li Beroj, li Girkendal, dihat Mêrga Mîra, li Tapkê. Wela bêtirê dîtina me û Mela Xelîl rehmetiyê Emer ez dibirim Beroj û dihat Mêrga Mîra. Tapkê carekê me hebî. Wekî dî civatê dirêj me li wan dirat kirin. Bi her hal car de jî silav û rêz ji we hema re civanê min î delal ew dixweş lê dixe ez tu çi bêjî? Bexêr hatî ji te bîna rihanê ji te bîna buhara li moşwanê Bexêr hatî ji te bîna rihanê ji te bîna buhara li moşwanê Şubetê toj Mahabad yan ji Amed were bînkê bihara li Kurdistanê. Şubetê toj Mahabad yan ji Amed were bînkê bihara li Kurdistanê. Tirkê nezan de Çi jîna min di nav destê şivan de Di nav destê teres Tirkê nezan de Bi dest wî xwîn bijê şahê Îran de Heta kengî ez ê bagêm dukanê Bi dest wî xwîn bijê şahê Îran de Heta kengî ez ê bagêm dukanê. Çiqas bangê ji Sûriya dem newêrê Em ji çep û rast û hiyada nayêtêrin Tu çiqas bangê di Sûriya dem newêrê Ji çep û rast û hiyada nabitêrin Em şîrîn pirsa ji ber hev ve dişêrin Bi va kara em nagihên Kurdistanê Em şîrîn pirsa ji ber hev ve dişêrin Bi va kara em nagihên Kurdistanê. Mala me niha va wî şexî me digot çep û rast û hiyat tenê bûn. Niha bûn masala Qeyseriyê wîladî çêkirin 85 hizb derbas kirin. Xwedê wekîle bûye şîva pîra Helîmê. Çawa çêkirin? Careka dî bînerên delal temaşevanên bi rûmet nizanim civan İsmaîl Mihemed tiştek heye bêjin ji bînera re bela ez we gotî gişî ji xwe re istiqlal nekim. Ka wer te ka wer te çi ser goran gotî ka tu wer. Wallah min ji ber nekirî. Erê wallah. Esmaîl. Xweş ber nekirî ji ber ez berê xelas. Derê xwe hinek temûr lê hat derê. Mamo, qelebax strana a ragihîne hatiye. Kî? Ragihîne. Ragihîne ragihîne. Rêzdar Alaeddîn Dêrikî. Alaeddînê min delal qubana çavî me ji vir heta Dêrika Çiyayê Mazî. Xwezî rojekê bi azadî ez wî çûbam Dêrika Çiyayê Mazî me ew goştê ser dara xwariba. Wala pêlar ez çûm Alaeddîn. Ew goştê ser dara ji min çêkirin. Salê 77 qoqê û qedepê hatin bîra min. Min çiqa goşt xwar ez wî giriyam jî ez hatim. Biradera ez birim wê derê ez mêvanê mala Kiliç Aslana bûm xorta ez birim dûr ez mêvanê Hecî İzzetê Heboşiyê bûm wa jî ez birim. Ew rojên xweşî Dêrika Çiyayê Mazî 76, 77, 78 rojên pîroz bûn. Bes min kes hevalê me yî kevin li wir nedît. Hemû komeka xorta bûn. Car jî wele gele rêz girtin, gele hurmet girtin. Bes min nema kes nas dikir. Ew dostê me yî berê geleka ji Dêrikê bar kiribû. Ê ku baz dabû, ê ku emrê Xwedê kiribû û em çûn ezakê dua jî. Ez car dî çavê te maç dikim û silavên min ji te û xelkê Dêrika Çiyayê Mazî re. Wekî ji gelek silav hene, yek ji wan mamoste Hoşyar e. Xalê û bavê Şahroz e. Çavî maç dikim şiyarê min. Ha civata te civata me tu jê kêm bira ku. Wexta min digot neçin Ewropa de kerem kin. Tu behiya tirşka wir bixwin bêje. Me ji bin desta derîne ragehîne Jîna bin destîne jîne ragehîne Me ji bin desta derîne ragehîne Jîna bin destîne jîne ragehîne Koletî sax jî mirîne ragehîne Xulamtî sax jî mirîne ragehîne Evê carê tu bibêje û ragehîne Devleta Kurd ragehîne ragehîne Pêncî sal e ez dixwînim ragehîne Pir ji mêj ve dil birînim ragehîne Pêncî sal e ez dixwînim ragehîne Pir ji mêj ve dil birînim ragehîne Navê dewletê tu bêje û ragehîne Tirsim ez bimrim nebînim ragehîne Navê dewletê tu bêje ragehîne Tirsim ez bimrim nebînim ragehîne Guhmede cehş û nezana ragehîne Her serê me fermana ragehîne Guhmede cehş û nezana ragehîne Her serê me fermana ragehîne Bese me ji va êş û jana ragehîne Tula enfalê barzana ragehîne Tula Helebçe û germiyana ragehîne Tula şêrê behdînane ragehîne Ev kilît bi destê te ye ragehîne 5 milyon pêşmergeye ragehîne Ev kilît bi destê te ye ragehîne 5 milyon pêşmergeye ragehîne Neme sozek dabû te ye ragehîne Dayka şehîdî gel te ye ragehîne Neme sozek dabû te ye ragehîne Dayka şehîdî gel te ye ragehîne Evê sozê bibe serî ragehîne. Me da te bîr û bawerî ragehîne. Evê sozê bibe serî ragehîne. Me da te bîr û bawerî ragehîne. Em serkê zava dibêjin ragehîne. Narîn wa hatiye ber derî ragehîne. Em serkê zava dibêjin ragehîne. Narîn wa hatiye ber derî ragehîne. Daweta Smaîl berî ku ez Mam Emer xeber nedabû min çekî xeber şandibû dereng gihabû min mala qasid ne ava eh qasid min dawetekî li Girkêlê hebû ez dibêjim. Ez jî mecbûr bûm yanî divê xelas kim û divê serim a Smaîl jî. Axir me çawa kir men a Girkêlê re ber me nîvco kir. Bi zorê sersibihê ez giham daweta Smaîl. Xwedê wekîle ew sersibehî fecir bû sibehê şiveqê bû. Ew sersibehî ew alem hemû li me kom bûn ji dawetê xweştir lê hat. Ka te hazir kir? Ka bêje kerem kir. Taban ma min nav lê şehîdê çaksaziyê û êkrêziyê. Durust. Ez dibêjim axîn di cergê min ketin gava min dîtî şêleha. Soz û peymanên te danî lê mixabin negiha. Nama te ya herî pîroz ma bêxwedî û bêbuha. Çaksaziya ku te dixwest lê em çi bikin neket guha. Hakimê Hakim Goran boçî wiha canê te yê pîroz buha bo qurbana çaksaziyê li ser vê qada pir buha. Peymana te hakimê min gehişt car û perîşana hest û xewnên hevalê min. Belê gehişt xwendevana hewara te her eve bû? Hewara te her eve bû, xewn û xeyalek te hebû, avakirina mala kurdî, çaksazî û êkrêzî bû, hakimê min mêrê mêran, te canê xwe kire qurban, ji bo hevdu qebûl bikin. Te xwe kir rêza şehîdan. Hezar mehder li ca li gora te bî. Rehma Xwedê li canê te bî. Al û nêrgiz xemla te bî şehîdê Kurd li Kurdistan. Dest xweş dest xweş Mamosta Smaîl te ew dîtibû Hakim Goran. Min li Holenda me hev nas dikir gel Azad Mîranî û biradera bes mixabin li vir ez negihamê yanî min soz daye înşallah ez bêyî te jî naçim ez û tu bavê Warşîn û komeka muhawele bikin rewşenbîr û hunermenda mê tev xwe bibin ku ez stranekê li ser gora wî çêkim û klîp bikim bi rastî jî mixabin û hezar mixabin. Ez bi xwe gazindeka mezin ji ragihandina kurdî dikim û ji xwe ji bo vê zimandirêjiya min ragihandina kurdî gelkî nêzîkî min nabe newêrî ji mesûlê xwe ditirsim. Eh. Mixabin ew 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 giranî nedan xwîna Hakim Goran. Wek xeberekî ku yek li Efrîqya hatiye kuştin ya yek li Sûdan hatiye kuştin anîn xwarê û piştî wê ji bîra kirin. Li cem min Hakim Goran û li cem bawer didim cem her însanekî ku dilsoziya kurdayetiyê pê re hebe, gerek bûba dersek ji hemû Kurdistaniyan re ku Kurdistan kiriban xeta sor ji xwe re. Destê te xweş, çavê te maçi dikim û ez vê hêviyê ji êwek te dikim û êwek Hakim Goran neyên ji bîra kirin. Bawer ke bavê bêkes tu bi xeberî Hakim Goran min nîzîk nas kir yanî wextekî gelekî teng de. Sutfe bî yanî. Dilê xwe ji min re vekir. Em hinekî baş axivîn. Nerînîn wî gelekî ciwan bîn. Hatina wî pîroz bî. Bi rastî ez ez wî em axivîn min got min jê re got ez bêhêvî bîme. Got vê gotinê nebêje. Çima tu dibêjî min ez bêhêvî me yekî weke te bi vê nerîna te bi vê zanebîna te dibêjî min ez bêhêvî bîme ev tiştekî ne necawaz e divê tu vê nebêjî yanî. Daîmen divê hestê te berz bin daîmen yanî ev gotinên xweş gotin nêzîk yanî gelekî wextekî gelekî teng yanî 15 20 rojekî min nas kir çû. Li Akrê çar pênc cara dîsa her min telefona wî kir min got ka wed'ê te çawa û borê te çawa ne. Rojekî ez min seyara xwe tebdîl kir min lê de çûm min telefona wî kir. Min got here here filan derê cem filan xortî المهم tê rabî birazî xwe rê kir. Birazî xwe rê kir ser المهم got were. Ez wê rojê de saet teqrîben dûrî sisê bî ez ji vir derketim. Ez ji Silêmanî derketim. Min lê de çûm Akrê. Min seyara xwe jî anî ma bi min ve got tu naçî ille tu mêvanê min î taban min wî me çû me li xwaringehekî me nan xwar min wî du xortê dî hebû me nan xwar pevdore ma min ve got tu naçî tu mêvanê min î îşev ew xwe mêvanê mala xwe xwe bî cem xwarcî xwe bî ê de min got wellahî ez namîm ez wê şevê dîsa vegerame ez saet 1:30 di do gihatime malê kir û nekir ma min ve bimîne ez nemam rastî xwezî ez mabam yani hingê Were mirov nizanê çawa çêdibe bes ema van belkî me gotin ji xwe re gotiban me dirêj kiriba belkî weke gotî were qedera wî ew bî xuya dikê. Xwedê min min belê min ez û Azad Mîranî wan pevral Ewropa bûn wî çaxê Azad berpirsê lijna navça Holenda bû. Min ji nêzîk ve sibhî nas kir kak Goran bes min nizanîbû ev qilingê mêra ye me'elesef. Ez spasiya te dikim. Bavê Warşîn jî te kengî helbesta xwe ji ber kir tê ji min re ji bînî ez jî ji ber bikim înşallah ez ê li ser gora wî bikim ew. Li vir min bangewazek heye ji bo hemû Kurdistaniyan bi ser taybetî qiyada Kurd ku îro li Perlemanê Kurdistanê subhanallah spas ji xwîna şehîda re û ji xwîna sibhî re û ji Xwedê re ku hêdî hêdî malbata Kurdî binemala Kurdî berew hev diçe. Ez daxwazê ji Perlemanê Kurd dikim roja damezrandina hikûmetê û cenabê Kak Mesrûr û cenabê Kak Nêçîrvan serok û serokwezîr hate damezrandin ez daxwazê ji Perlemanê Kurdî dikim evê diyariyê bikin diyarî ji gora Sibhî re û çend kesek perleman bi me re bên em tev de biçin ser gora wî û em mizgîniya li hevhatina Kurda bidinê belkî Belkî ev kurdên me yî ku ku bi şeklekî dî difikirin, sibhî ji xwe re bikin nîşan û nimûne. Cardî min berî niha jî di besa xwe de got berî demekî ez niha jî ji hemû ji parêzgarê Duhokê, ji yê Hewlêrê, ji yê Silêmaniyê, ji yê Helebçe dixwazim her bajarekî kurdî peykerekî Goran lê çêbibe. Peykerekî Şehîd Goran lê çêbibe çimkî rast e gelek bi wê êşê, bi wê azarê, bi wî derdî ketine bin axê de. Lê eva vî bi serê xwe kir ji bo mesela mala Kurd kesî nekir û cihê ser bilindiyê yê cardî. Silav û rêz ji temaşevan û bînerên delal re. Ez min got ez gelekî dirêj nakim cemaet li cem min in ez naxwazim wextê me hemû bi layê pê re jî biçê ez du deqa zê xwe girim heke we pirsek tiştek Wala gelek silav hene. Silava li gişa bik. Xwedê ez. Ali Koçer Sayın Bigî Mam Seîd. Ser çava ehla we sehla. Xêr û silav. Mamoste Ehmed Osê da daxwaza me me wela hojînê kiriye. Ser çava ê. Ê wellahî Ehmed Osê tu hunermend û tu halê me zanê. Dema ku mêvan hebin mero hurmeta civata mala xwe digirê. Yani qusûrê af bikê ez bes hatim da hûn hûn ji civata me bê behr nebin. Ez ê bendekî ji bo xatirê Ehmed bêjim û hew. Tezavêtêm darê dinê dergûş û hey. Govend û dîlana min ê qurban û heyrana min ê te parastim ji mirinê ho jînê ho jînê. Ciwan û pêyir dilovanî bi nazdarî û bi şêranî bi lorandin û goranî birim xwarî û birim banî me çi xwest û te zû anî tu seyda û tu rêzanî ho jînê ho jînê. Ciwanê min tu oda xwe çi bêje? Tiştekî bêje oda xwe tiştekî bêje civat nabe tim ji me re bike kêm berî em lifê xilas kin tiştekî bêje. Civînê min ê delal binemalê de mezin bûye li ber destê şehîd Emerê Le'lê û dayê Le'lê û dayê gewrê wan mezin bûye. Ez pêvî me civîn tiştekî xweş me re bêje vê varê. Ez stranekî bêjim helbest ya Vîndar e. Vîndarê we? û ava jî yê min e. Ha Vîndar. Beraber te. Oy xêra. Şivan kay wî nîşa civatê bide bira manê. Ser Qamişlo e. Em xelkê derikê ne em hiç Qamişlo jî dikin. Wallah hûn Kurdistan hemû mala we bû kurê me ne temelluqê dikin. Vîndarek her şi'ra te strana te xweş bû têgihişt min jî çêkir. Ya işte ben çekil diyeceğim işte ben çekil bitmiş. Ben dinlerken. Bajarê vînê, cihê evînê, ji te tirna. Min nizanî tu van dengê te wilo xweşî wer. Çima xuya nekirî heta niha tu diyar nebûyî? Sebeb? Tu kar dikî yan jî firset çênebûyî? Kar, firset, kar jî te helbet bandora xwe heye li ser mirovî û firset jî çênebûye. İnşallah em ê kar bikin ku firset çêbibe. Ev deng nabe, nabe bimîne. Ev deng rehmet bê Tehsîn Taha min tiştekî wisa di heyata wî de dît Îsmaîl. Dengekî wilo xweş dît digiriya. Giriya digot çima ev deng bêxwedî maye. Şevekê Eyşe Şan hat Hewlêrê. Abdulgafar Sayir be'thiyekî pîs bû, mudîrê Seqafa Cemahîrî Hewlêrê bû. Xwest wilo Eyşe Şan îbtîzaz bike bi tiştna. Xwedê Tehsîn Taha wê şevê Eyşe Şan neşand merkez seqafî cem wî û ez û xwe her du dan girtin û Eyşe jî dizî şand Dihokê. Yanî biner dengekî wek êvî xortî ez guneh dikim yanî wilo bimîne wilo netîca çi dibe bila bibe. İnşallah em ê kar bikin ku ev deng nemire. Divê ev deng hebe. Dengekî tê paqijî zelal heye ez ne temelluq dikim ez ez bi hestê xwe yê hunerî rastgo bim. Xwedê gelek a ji min stran gotî min gotî kurê her xwe hemaltiyê bike çêtir e tu nikare bi stran bêjî. Lê dengên hene dengên xweş in. Dengên pîroz in divê bimînin. Destê te xweş saet xweş. Kurê min talabata wallah em nikarin kerem kiçî bû. Xalê min bavê bavê Şaroz bi meqtayekî şerê korê. Bavê Şaroz mala Hespê maskarin pê. Emê gozê maskarin pê ez karin newêrim bêjim. Ya Allah. Ev wê axir stran be piştî wê belkî birader besekê vekin ez û wan em ya şerekî siyasî bikin. Ji bo xwe xwe ji çima hunermend siyasetê dike. İsmail çi dibêjî? Aslan eger Ne yani Kurd divê hemî siyasî be. Ne bavê Ömer bi serê te. Xelk nizanê mesele çi ye. Û sibê Çelebî min gava dişt besekê digot do. Nexwendevan bû. Lê ji bo ku çû mala Zeîm Silo ku reîsê Sûrî bû û Zeîm Silo sozek dabû ku wê erdê li feqîra belake. Yanî tîfaqê kiribûn ku ne ku axa biêşîne wek mesela şûiya û axa bikuje û şêxa pelê ji van çîrokê beradayî. Lê Zeîm Silo soz dabû yê ku wê erdê li feqîra belake wan zanîbû ku wê ereb karekî pîs bikin. Wan Usivo çûbû cem rehma Xwedê. Ê axî ev erdana wê bidin ereb mereba. Tu alîkariyê bik û em ê ji xwe re karekî bikin ku axa erdê xwe bidin gundiyê xwe feqîr û jarê xwe. Zeîm Silo soz daye li mala xwe. Reîsê Cumhuriya Sûrî bû û nebû xwediyê sozê xwe. Rabû Usvê Çelebî ev stran pê got. Taban hemû ne min ne ji ber e bes tiştin jî hene. Ez çûm Şamê bi dare Fewzî Silo ez hatime Şamê bi dare Zeîm Silo va radya bare bare Zeîm Silo mizgîna wê li fuqara Zeîm Silo wê erdê bikin pare Zeîm Silo qedal Zeîmê wilo Zeîm Silo ya dirêj e û sibê Çelebî li sera vî mewqifî hat kuştin Cîhan. Mektebtanî mebahith ew kuşt, şehîd kirin û cenazeyê wî avêtin ber deriyê wî ku wela bi ereqê miriye. Ê baş e madem bi ereqê miriye ev çi cê kêra û fîşeka di laşê wî de ye. Yanî xelkek tê dibê ne bela hunermend siyasetê neke, hunermend li ser navê filan û filêtan siyaset tapo bûyî nabe kes behs bike. Erê ev bi xwe jî dîktatoriyet e. Hunermend êşa miletê xwe dibêje. Hunermend neçûyî hizbek çê nekiriye, elhamdulillah û hizbek perçe nekiriye. Cardî museqefînê wey îmtiyazî hizb perçe kirine. Hunermenda tim yekîtî xwestiye. Hûn çima devê mero digirin? Bi her hal ez ji bo xatirê bavê Şarozê xwe Celalî bendek şerê korê bêjim. Babam ez bi qurban şerê korê kekê yer welateke. Qilingê barzan serê min qurbano kesî ji xebata sala ji enfalay ji ser birîna bav û bira zindan kirina xwişk û dayka erneke. Me dîcare bilingê barzan ji qeza sora xwe berdan geliyê Elî Begê. Bi komeka pêşmerga re qesta gundê Korê kêleka girê şêre swar navbera Pîr Mem û Şeqlava Korê xwe kir. Sêdenga gazî kire pêşmergê Kurdistanê law mêrî çêbin çêb xebat bin barê namûsê barekî giran e. Dane ser dar û bera çol û çiya ay ey qebû al negir. Şad û şûde bilingê barzan li darê dinyayê pir gelek yên. Midîr pêşiya dostan û dijmina çok da erdê cemedanî û dersoga ey di sar vegir. Sondekî xwaye bi xwîna şehîdê Kurda bi axa Barzan ke me ya ez ê bîca Xwedê zan revê berdim nava eskerê dijminan û neyara. Yazê evî canî vê sibê telef bikim bila alem bibêjin aferin berxê Mela Mistefa xwe bi qurbana axa xwe kir. Li ber çavê dostan û dijmina top û tekelekê dijmin tev şikand û ez ji hev parçe kir. Rev kete nava eskerê ereba berê kevne caş û musteşar û nokera bi govê Seddam bi Bexdê vekir. Ala Kurdînê li serê çiya Xwedê zalin û zinara ay ew ê bilê ew end vekir. Ez evdalim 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 biramaz birîndara şehîdê Kurda min keko. Belê bînerên delal temaşevanên mirovet min got civata Smaîl û civan û vîndar û Şêrzad û bavê Warşîn civatek gelkî pîroz e. Wela min xwest ez we jê mehrûm nekim. Min ê da hûn zanibin em hunermend ne enanî ne. Hê enanî siyasetmedar û hizbê di we ne. Dibêjin bila siyaset ser re bibe bê tapokirin û kes behs neke. Şşş em ê bi we vedin ha. Lê derziya wan ko bû. Nema karibin me vedin. Em ê bi wan bidin. Bi Xwedê ya ê bibin yek ya em ê sînema ji wan çêkin. Sipas û silav û rêz ji bînerên delal û ezîz û xoştivîr re. Ez dibêjim bavê Şeroz cemaetê piştî ku cemaet oxira xwe bi xêr kin ê min ziranaz dibêjin nive Bismillahirrahmanirrahim ez ê besekê vekim dam ji xwe re xebera ji ev re bikim. Ji xwe Kurdê di me ji 2013 vir de di siyasetê de miflis dibin wek van kewê qereçiya bes xebera didin. Tişkî destê wan nemaye. Silav ji we re bimînim xêr û xweşî mala şivan jî ava ev zehmet me re kişand û sipas ji Smaîlê min delal û Civan û Vîndar û Şêrzad û malbatê hemî car di silav û rêz ji bo destê apê xwe Mihêdîn maç dikim û çavê Seîdê Emer Mêrga Mîra biçûk û mezinê malê min gele bêriya we kirî lê em çikim qederê nema ne wek berê ye ku em karibin we bi rehetî li hev kom bibin. Hûn bi xêr û silamet hatin bînerên delal temaşevanên bi rûmet bimînin bi xêr û xweşî.